Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir. Em hatibin li ser mubtelatê salatê yanî tiştê li mêjê betal dikin ka çi ne. Me gotibû yek jê xeberdana qestî meriv li mêjê de xeber bidê mêja me betal dibê. Yek jê meriv fi'lê zehfî bikê. Mesela çend hereka pey hev dûre bikê, sê hereka zêdetir bê yek rukunî de mêj pê betal dibê. Yek jê mesele cilê merov ya xud bedena merov necaset bikeve serê û merov anîden wê necasetê nede alî dîsa mêja merov betal dibê. Em hatibîn ser ê çara tiştê ku li mêjê betal dikin ewretê merov kifşe bibe. Yanî wextê ewretê merov kifşe bibê derkevê ji derve wî çaxî dîsa mêja merov betal dibê. Me gotibû ewretê zalama navbeyna navok û çûkê de ye. Ewretê pîreka jî ji xeyrê dest û rû temamê bedena pîrekê ewret e. Yani ev ewretê merov nava li mêjê de wextê kifşe bibê derkevê ji derve wî çaxî mêja merov betal dibê. Eger mesela merov ji qestî bi hemdî wisa ewretê xwe kifşe bikê ji xwe anî dem betal dibê. Wextê bê hemdê merov bê ne bi qesta merov bê. Mesela ba bê li cilê merov bixê ewretê me kifşe bikê. Eger merov anî den dîsa qepatmî jî bikê bigirê sitar bikê wî çaxî mêja merov betal nabê. Çima wextê ewret kifşe bê mêj betal dibê? Me got ji xwe şertekî ê li mêjê ew e ku ewretê mû li mêjê de mestûr bin, sitarkirî bin. Wextê ku ewretê mû kifşe bibê demekî mêja merov betal dibê. Çimkî şertê wî çaxî ne li cî ye. Yek jê xarin û vexarin mêjê de. Ev jî li mêjê betal dikine. Yanî wextê merov qestî tiştekî bixwe ya xwe tiştekî vexwe li mêjê de çimkî ev jî tersê nezma li mêjê ye, mêj vê jî betal dibê. Yanî wextê însan qestî wisa bikê. Ema nezanî bikê, sehw bikê, eger fuqeha gotiye eger şinokî zêdetir bê dîsa betal dibê. Eger şinokî kêmtir bê, ne bi qestî bê, merov tiştekî bixwe, mêja mû betal nabê. Ve yaxud mesela tiştekî mar bi nav didanê diranê merov de û merov ne bi hemdê xwe wê daqulpînê, ne bi nezanîn wisa bi sehw, ne bi emdî mêja merov betal nabê. Mesela we şekir kîl devê merov de ye. Ew şekir devê merov de bihelhê. Helandina wî şekî merov daqulpînê herê xar dîsa mêja merov betal dibê. Ê şeşa ji beriya selama ewil merov bê destmêj bibê dîsa mêja merov betal dibê. Yanî merov hê selama ewil venedayî çi bi qestî bê destmêj bê çi bi sehwen bê destmêj bê ferq nake. Yanî wextê bê destmêj bî li mêjê de dîsa mêja merov betal dibê. Çimkî şertikî li mêjê çi ye? Şertikî li mêjê ew e taharet e merov destmêj bê. Ê wextê erkanê wê hê temam nebîn û merov bê destmêj bê dîsa mêja merov betal dibê. Çimkî mesela silama ewil ruknekî li mêjê ye. Ema silama dîtir ya merov milê çepê vedidê ew silam silama didwa ew sunnet e. Yanî ji beriya wê silamê merov bê destmêj bê mêja merov betal nabê. Yanî piştê silama ewil û berê silama sanî a didwa merov bê destmêj bibê mêja merov betal nabê. Ema ji beriya silama ewil merov bê destmêj bibê wî çaxî mêja merov betal dibê. Yek jê merov bikene ve yaxud bigirî ve yaxud bike nale nal ve ya ku ve yaxud tenehnuh çêbê. Mesela hemdê xwe bi emdî uh uh bikê mesela bikene ve yaxud bigirî. Eger du herf du herf ji vê giriya wî, ji vê kena wî, ji vê nalenala wî sadir bibin, zahir bibin, wî çaxê dîsa mêja wî betal dibê. Eger emdî bê. Eger herfî tenê bê zarar nake. Lema bê hemdî yan ne bi hemdê mirov, ne bi qesta mirov, mirov ji devê mirov derkevê. Wî çaxî mirov mesela koxik bide ser mirov, mirov bê hemdê xwe bi koxê. Wî çaxî mêj betal nabe. Veya xud bê hemdê xwe mirov kene, mêja mirov betal nabe. Ema mirov ji qestî wisa bikene û veya xud bigirî û du herf jî ji kene û zahir bibê. Yanî ji wî kenî ji wî ewkî du herf jê çêbin wî çaxî dîsa mêja merov betal dibê. Ema tebessum mêj betal nakê. Tebessum ew e ku merov deng nekene, wisa bê deng bibe şişê. Tebessum beşaşindin e. Merov bibe şişe mêja merov betal nabê. Dîsa mesela zikr û duayê ku merov pê însanan re xeber didê her neqede zikir be jî dîsa mêja merov betal dibê. Wekî mesela yê kêleka merov de ye merov bêje yerhemukellah. A merov wisa jê re bêjê dîsa mêja merov betal dibê. Çimkî ev ne ji mêjê tê hesabê çimkî merov însankî re xeber didê. Dîsa mêj vê betal dibê. Yek jê niyeta merov xira bibê. Mesela min bêje wela ez ê mêja xwe xira bikim. Yanî dilê merov de bigere bêje ez ê mêja xwe xira bikim. Anî den mêja wî betal dibê. Çimkî ew qest ew qest tersê niyetê ye. Niyet çi ye? Niyet yanî şeklekî qet'î merov niyetê têne merov li mêj bikê. Ê wextê niyeta min guherî. Merov bêje ez ê mêja xwe xira bikim. Û yaxud mesele bêje wextê yek hat ber derî destê xwe li derê xist ez ê wî çaxî mêja xwe betal bikim. Ew niyet bi niyetê re mêja wî betal dibe. Yanî bi wê qesdê re mêja wî betal dibe. Yanî çimkî vana tersê niyeta cazîme ne qet'î ne. Ew niyeta ku li mêjê anê ew niyet qet'î ye, cazim e. Ê wextê vê qesd bikî bêje ez ê mêja xwe xira bikim û yaxud yekî bê ber derî ez ê li mêja xwe bi xira bikim. Anî den wî çaxê wê qesdê re bi wê niyetê re hemen mêj betal dibe. Yek jî mesela berê wî ji qiblê veguherê. Mesela te dî me got istiqbala qiblê jî şertekî li mêjê ye. Gere berê wî li qiblê bê. Ê wî çaxî wextê ku berê wî ne li qiblê bê guherandin, qestî berê xwe biguherînê mêja wî betal dibe. Ema mesela yek bi xwe zorê berê wî ji qiblê bizivirînê, bi xurtî lê bikê heta bizivirînê, ew jî anîden berê xwe dîsa bide qible, mêja wî betal nabe. Ema bi hemdê xwe re bi berê xwe ji qiblê bizivirînê, wî çaxî betal dibe. Ku bi sehwitî jî bizivirînê, anî dem berê xwe bide qiblê dîsa zerar nake. Lê ema wextê yek berê wî ji qiblê vegerînê û ew jî wisa bîne qederkî berê xwe negerîne qiblê, dîsa meja wî betal e. Ema anî dem berê xwe zivirand qiblê, wextê bi xurtî lê hat bikirin, dîsa mêja wî betal nabe. Em hatin li ser secda sehwê. Gelo secda sehwê çi tişt e? Hukmê wê çi ye? Esbabê secda sehwê çi ne? Mesela wextê xelelekî bikeve li mêja mirov de yanî nuqsanîkî bikeve li mêja mirov de yanî çi qesdî çi ji bîrkirin û merov wê sicda sehwê dibê ji bo wê nuqsaniyê bicebirînê yanî wê nuqsaniyê rakê ji mêja merov rakê. Te dî sicda sehwê sunnet e yanî ne ferz e. Yanî wextê sebebekî sebebê sicda sehwê were merov secde bibê secde sunnet e. Ne wacib e. Çimkî mesela nehatiye meşrûkirin ji bo terka wacibî merov secdê dibê. Yanî wextê merov ruknekî li mêjê terk bikê, wextê ruknekî li mêjê merov terk bikê, aha wî çaxî merov nikare secda sehwê ji ber ve bibê çimkî ew secda sehwê nakeve ji ber rukn ve. Yanî gere wextê rukn merov terk bikê merov mutleqa bizivirê bal wî ruknî ve ew rukn bê kirinê. Hey nexwe secda sehwê ji ber ve çênabe. Secda sehwê ew e ku mesela merov hinekî sunetê eb'at û yaxud fi'lê ku ne şilmê jê merov bikê ha merov secda sehwê dibê ji bo yê ku wê nuqsaniyê bicebirînê wê nuqsaniyê qepatmîş bikê bigirê. Wica secda sehwê jî sunet e. Delîla meşrû'eta vê jî çima meşrû bûye? Ev hedîsa Buxarî rewayet kirî An Ebî Hureyre radiyallahu anhu qale Salla lena Resulullah sallam Salat el Asrî. Bi cih Pêxemberê Xwedê aleyhisselam mêja esrê pêşiya me li mêj kir. Feselleme fî rik'eteynî. Di vê rik'ata di dua de Pêxemberê Xwedê selam da. Feqame Zulyedeyn, dibê Zulyedeyn rabî ser xwe, feqale, Equsiretu salatu ya Resulallah em nesîte? Dibê ya Resulallah gelo mêj kin bî yan nexwe te ji bîra kir? Ji Pêxemberê Xwedê re dibêje aleyhisselam, Gelo mêja esrê kin bîye bîye du rik'at we ya xwe te ji bîra kir te silam veda. Feqal Resul selam kullu zalike lem yekun. Pêxemberê Xwedê dibêje wisa nebîye. Yanî ne mê kin kin ne mêj kin bîye û ne jî mij bîra kîye. Feqale qed kana ba'du zalike. Dibêje ya Resulullah belê wisa çêbî. Te du rik'ata de silam veda. Feqbel Resul selam ale nasî. Dibê Pêxember berê xwe da. Cemaetê feqale esedeqe Zulyedeyn dibê gelo ev Zulyedeyn navê wî sehabî Zulyedeyn bî. Dibê Zulyedeyn rast dibêjê feqalu neam ya Resulullah. Dibê he rast dibêjê ya Resulullah. Yanî te du rikaet kir te silam veda. Feetem Resul selam bêjê wî çaxî Resulê Xwedê rabî du rikaet mêjê dî jî kirin. Ma beqiye min selatê tiştê mayîş mêjê sume secede piştre secde bir secdeteynê Du secde û huwe calisun hêja rûniştî ba'de teslîmê piştê selamê. Yani ev hedîs, hedîsa Buxarî, dibê Peyamber piştê selamê du secde birine. Yani Îmamê Henîfî jî xwe bi vê hedîsê digê dibê secda sehwê piştê selamê ye. Ema hedîsê dîtir hene ew jî sehîh in. Heta riwayetên Muslim Buxarî dîsa jî hene, divê berê silamê merov secda dibê. Bi ca Îmamê Henîfî jî xwe bi vê hedîsê girtiye, divê secda sehwê piştê selamê ye. A meşrûiyeta secda sehwê bi vê hedîsê hatiye meşrûkirinê. Bi ca sebebê secda sehwê çi ne? Ecêba merov kengê secda sehwê li mêjê de dibê? Mesela çend sebebê wê hene. Yek jî ev e ku însanê li mêjker yanî ji ebadê li mêjê hinekî terk bike. Tedî me got erkanê li mêjê hene. Sunnetê heyat hene, sunnetê ebad hene. Erkanê li mêjê wextê merov terk bike sicda sehwê ji ber ve çênabe. Gere mutleqa merov wî ruknî bîne cih. Sunnetê heyet jî merov terk bike Secda sehwê ji wana re jî tune. Ema sunnetê ebad merov terk bike, ev dibe sebebê secda sehwê, merovê ji ber ve secda sehwê bibe. Sunnetê ebad wekî cilûsa ewil, mesela tehiyata ewil, rûniştina ewil, xwendina tehiyatê tê de. Ev ebadê li mêjê ne. Mesela selata ser pêxember tehiyata ewil de, qunûta mêja sibhê, selata ser alê li tehiyata diduwa de. Heyata ku merov tê de silam didê. Merov selatê ser alê bînê, ew jî ji ebadê li mêjê ye. A vana wextê merov terk bike yekî ji vana, merovê secda sehwê ji ber ve bibê. Yanî ebadê li mêjê wextê merov terk bike, secda sehwê ji ber ve sunnet e. Rewel Buxarî, Buxarî riwayet kiriye û Muslim Muslim jî. En Ebdullah binî Buheynete, Ji Abdullayê kurê Buheynete riwayet kiriye radiyallahu anhu ennehu qale dibê wî gotiye, Salla lena Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem rekateyni min ba'di salawati. Dibê pêxemberê Xwedê pêşiya me li mêj kir hinekî li mêja de. Qîlekî dibêje mina zorê yanî mêja nîvro bî. Summe qame felem yeclis. Dibêje piştre pêxemberê Xwedê rabî rûnenişt. Yanî tehiyata ewil de rûnenişt. Du rikaet kirin piştê du rikaetê ewil rabî qiyamê. Ê feqame nasu me'ehu, cemaet jî pê re rabî. Felemma qeda salatehu, di wextê pêxemberê Xwedê li mêja xwe temam kir, we nezerna teslîmehu, em man hêviya selamvedana wî. Kebbere qeble teslîmê. Dibê ji beriya selamdanê tekbîr anî, got Allahu Ekber, fesecede secdeteynî, dibê du secde birin secda sehwê. Û huwe calisun wextê pêxember rûniştiye wî haletî de, sume selleme piştre silama xwe veda. Demekî ev hedîs jî delalet dike ku tehiyata ewil sunetê ebad bûye, terk kiriye, pêxemberê Xwedê ji ber ve çûye secda sehwê, yanî ji bo sunetê ebad merov here secda sehwê ev jî sunet e. Dîsa werewa Ibnu Macih û Ebû Dawud. Ibnu Macih, Ebû Dawud jî rêwayet kirine û xeyruhuma ji xeyrê wa jî. El Muxîre ibnu Şu'be ji Muxîreyê kurê Şu'be dibê, Qale qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Dibêje Pêxemberê Xwedê gotiye aleyhi selatu weselam, Îza qame ehadukum min er-rek'eteyni, Dibêje wextê merovekî ji we ji her du rik'etê xwe rabî, yanî du rik'et kirin, mêja nîvro ye, du rik'et kirin rabî rûnenişt. Felem yesetime qaimen hêja tam ranebî şpiya, felyeclis bila rûnê. Demekî wextê ku mû rabî merov ji bîra kir, merov rabî merov rabê rikaeta sisiya, merov sehw bikê, hêja merov nîzingê qiyamê nebî, çêtir merov nîzingê rûniştandinê ye, wî çaxî bila merov rûnê. Vêza steteme Setemme qaimen, ema wextê ku rabî şpiya, rabî şpiya û tehiyata ewil rûnenişt û tehiyatê de nexwend, fela yeclis, ji bo wê bila rûneynê. Ji bo wê bila rûnê. Heta mezhebê me Şafiî de divê ku ê ku rûnê, piştê ku rabî rûnê mêja wî betal dibe. Dibe we yescud secdetey sehwê. Piştre bila du secdê sehwê bibe. Demekî wextê sûna mêjê de dawiya li mêjê ji beriya silamê du secdê sehwê bibe, ew jî dikeve ji ber Tehiyata ewil de. Yek jê. Ku sebebê sucda sehwê çi tişt e? Mero bikeve şikê ededê rik'eta de. Gelo hûn bêjê gelo ka min sê kirine yan çar kirine? Dibêje bila ferz bikê bêjê vayê min kêm kirine sisê kirine bila rabe rik'etkî dîtir bikê û bila sucda sehwê ji ber ve bibe. Mesela dibêje felew şekke Bije eger bikeve şikê, şubhê, hel huwe salla zuhre selasen ew erbe'en, gelo mêja nîvê min sê rikaet kene yan çar rikaet kene, we huwe la yezulu fi salatê ew jî hêja di mêjê de ye, yefridu ennehu salla selasen, bila ferazî bêje we ya min sisê kirine, yeqîna xwe ser sisî ya bisekinînê, we yudîfe reketen uxra, bila reketê dîtir jî rabe temam bike. Summe yescude li sehwê piştre bila sucda sehwê bibe. Bila piştre sucda sehwê bibe. Çire jî cebren li ihtimalê ennehu qed sallaha xemsen. Yanî ji ber ku muhtemel e ku pênc rikaet kiribê, ji bo ku ew secda sehwê bikeve ji ber wê rikaeta zêde ve çimkî ew rikaeta zêde ne ji li mêjê ye. Çimkî Xweda çar rikaet ferz kirine ne ku pênc rikaet. Vêca wextê ku muhtemel e ku pênc rikaet kiribin û piştre jî secda sehwê bibê, dikeve ber wê rikaeta pênca de mêja wî, nuqsaniya mêja wî diçê. Çimkî ew jî nuqsanî ke wextê merov mêjê kêm bikê û xwe zêde bikê. Yanî ev rikaeta zêde jî nuqsanî ke ji mêjê re. Ê wextê ku secda sehwê ji ber ve bibê, wî çaxî ev nuqsaniya wî tê cebrandin bi secda sehwê. Rewa Muslim, Muslim rivayet kiye en Ebi Seîd radiyallahu anhu, Ebi Seîd rivayet kiye qale qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bije Peygamberê Xwedê gotiye aleyhi salatu vesselam Îza şekke ehadukum fî salatihî Divê wextê hinekî ji we ketin şubhê di mêja xwe de. Felem yedrî kem salla Divê nizan gelo çend rikaet li mêj kiriye. Selasen em erbe'en Gelo sê rikaet kirine yaxud çar rikaet kirine. Felyetrih şeke Divê bila wê şekê ji qelbê xwe bavêjê. Welyebnî ala ma steyqene Bijî tiştê yeqînî bila mêja xwe li ser wê bîna bikê temam bikê. Demekî bila bêjê ve min sê rikaet kirine ser eqelî ser kêmasiyê bila yeqîna xwe çêkê. Summe yescude secdeyni qeble en yusellime. Pişe du secda bibê ji dawiya limêjê de ji beriya silamê bila du cara here secdê ji secda sehwê. Fe in kana salla xemsen şefe'ne lehu salatehu. Dibêje eger pênc rikaet kiribê ji xwe ew her du secde mêja wî dikine cût. Demkî pênc rikaet ji xwe tek in, kit in. Ê wextê ku secda sehwê ji ber ve bibê wî şaxî mêja wî dîsa dibe cûh, dîsa dibe çar rikaetî. Û in kana salla itmamin li erbe'in, eger ji xwe kêm kiribê ew rikaeta paşî ji xwe ya çara bê, çar rikaet kiribê, kaneta tergîmin li şeytanî, wî çaxî şeytan dixeyidînê, şeytan zelîl dikê, ha ew her du secde dikevin ji ber wê şekê ve, wê şubhê ve. Û hem nuqsaniya mêja wî dicebirênin. Ama eger piştê ku ji mêjê derket, piştê ku ji mêjê derket ket şubhê. Gelo ecêba min sê rikaet kirin û xwe çar rikaet kirin, dibe ev tesîrê li mêja wî de nake. Mêja wî cî ye, bila qet dev wê şubhê berdê, ew şubhe ne tiştek e. Mêja wî sehîh e li cî de ye. Ema piştê selam veda, ji mêjê derket, xilas bî û ket şubhê ecêba min niyet aniye û ya xwe tekbîrata îhrûmê gotiye, wî çaxê gere mêjê xwe ewde bike. Ema wextê ku mesela tiştê dîtir de keve şubhê, ji xeyrê niyet û tekbîrata îhrûmê, a wî çaxî bila secda sehwê, wî çaxî zere nake. Yanî mêja wî li cî de ye. Lê ema kes şubhê bêje wela min niyet neaniye û ya xwe tekbîrata îhrûmê min e gotiye, a wê demê Wê ça bikê, gere rabit, mêja xwe îade bikê, mêja xwe ji nûka ve bikê. Yek jî wextê însan me'mûmî bê li pey îmam li mêj dikê û bikeve sehwa wî çêbê li mêjê de, divê îmam hamilê sehwa wî ye. Yanî ew sehwa wî aîdê îmam e. Me'mûmî secdê nabê. Mesela sehw bikê bêje wela min teşehûda ewil nexwend. Me'mûmî bêjê. Piştê ku nexwend îmam selam veda, bila ew jî îmam re selam vedê neçe secda sehwê. Çimkî kêmasiyê ku li mêjê de çêbîn ê memûmiya jî aîdê îmam e. Yanî îmam daminê wê ye. Yanî ne lazim e ku secda sehwê bê piştê selama îmamî bêje vaye min tehiyata ewil tehî nexwendiye û ez ê vêga piştê selama îmamî herim secda sehwê û paşê selam vedim, bila wisa nekê. Çima? Çimkî îmam. Imêja wî, tehemula seha wî tevî îmam dike. Hedîsek heye Pêxemberê Xwedê dibêje aleyhisselam, El îmamu daminun. Bê îman damin e yanî sorumliyê mêja memûmiya ye. Yanî wextê sehûş memûmiya re çêbî dîsa hamilê wê îmam e, îmal wê îmam mesûlê wê ye. Yanî lazim nake ku memûmî jî here secda sehwê. Ê sisiya Sebebê secda sehwê tiştekî men'a merov jî hatî kirinê, merov sehw olara xwe bikê. Merov sehwen wê bikê, dîsa merov secda sehwê ji ber ve didê. Eger emdê wê yanî qesdê wê mêjê betal dikê. Mesela merov tiştekî dikê sehwen mo bikê mêja mo betal nabê. Eger merov ji qesdî bikê mêja mo betal dibê. Mesela rikaetkî zêde Rikaetkî zêde wextê merov bikê amden qestî bikê mêja wan betal dibê. Wextê mû sehwen bikê bila merov jê re here secda sehwê. Ve yaxud mesela merov hinekî xeber da li mêjê de. Eger qestî bê ji xwe mêja wan betal dibê. Eger sehwen bê mêj betal nabê ha merov ji ber ve diçe secda sehwê. Mesela fi'lekî dîtir jî, fi'lekî neşmêjê. Te dî qaîdekî şer'î heye, bêjê ma la yubtilu emduhu la sucude li sehwî. Tiştê emdê wê, qestiyê wê, mêjê betal nakê, sucuda sehwê jê re tine. Yanî wextê merov tiştkî kir, mû qestî jî bikê, mêj betal nabê, wî çaxî secda sehwê jê re tine. Ema wextê ku merov emda wê mêjê betal bike û merov sehwen ew tişt kir, wî çaxî merovê jê re here secda sehwê. Yê çara sebebê secda sehwê merov fi'lekî mêjê cihê wê biguherê. Mesela merov tehiyatê de Fatihê bixwînê wê yaxud rikûê de sûret bixwînê. Wê yaxud mesela ne di ciyê wê de merov tiştkî bike, qunûtê mesela merov ne di rukûê de, merov cilûsê de, di rûniştinê de qunûtê bixwînê. A wî çaxî çalê ye, wî çaxî merov dîsa secda sehwê ji ber ve dibê. Merov secda sehwê ji ber ve dibê. Mesela dibê Fatihe cilûsê de bixwînê we yaxud qunûtê di rukûê de bixwînê we yaxud sûretê ku piştê Fatihê merov dixwînê me rabit î'tidalê de bixwînê. A ji vana re jî merov here secda sehwê sunet e. Yek jê şeklê secdê û ciyê secdê li ku derê ne. Mesela secde ça tê kirin? Secda sehwê eynî wekî secda li mêjê ye. Merov ça li mêjê re du cara diçe secdê û radibe, secda sehwê jî eynî wisa ne. Yanî wextê merov here secda sehwê digere dilê xwe de merov niyeta secda sehwê bînê û ez secda sehwê dibime. Û ciyê wê jî ji beriya silamê ye dawiya li mêjê. Wextê mêja mû xilas bî merov hê selam nedayî merov wî çaxî secda sehwê dibe. Eger mesela însanê li mêjker selam veda ji beriya secdê ji beriya secdê selam da. Emdî secda mesela qesten zanî sehw jî kiye û secda sehwê nebir û selam da we ya xwe ji bîra kir. Ji bîra kir zanî noqsanîkî li mêjê de çêbiye û bîra wî nehat ku secda sehwê bê û selam veda. Tolul fesil çêbî yanî ara ketê qederkî ma nûka bîra wî hat dibêje ew secda sehwê difewitê. Yanî hêdî nikare here secda sehwê. Yanî here jî ew secde jê re nayê hesabê. Ve illa eger mesela ne ji qesdî terk kiribê, mesela û tolul fesil jî zehf çênebîbê. Mesela sehw kir, silam da û zemanekî zêde ser re derbas nebî, bîra wî hat gola min ev nuqsanî li mêja min de çêbiye. Bila dîsa eynî piştê selamê jî here secdê, du secda bibe û dîsa selamê bide, ew secda ser wê dîsa dikevin ji ber wê nuqsaniya li mêja wî ve, nuqsaniya mêja wî bi wê secdê dîsa tê cebrandinê. Ê vir de suhbeta me ya fiqhê xilas bî heta bernamekî dî hûn tev min xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.